Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û fesl her ji Allahê re bin ku Rebbê alemê ya selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selat weselam li ser malbata wî hêja û heval û hogirê wî yê ku di rêya Xwedê de cîhad û xebat kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heya roja dawiyê. Siyê meha Sibatê ji sala 2017 roja Înê li gundê Qerepêçê navçeya Bismil bajarê Amedê em ê li ber çem. Em dixwazin ji we re ji xwişk û birayê xwe hêja re ji gelî temaşevana re em li ser nuqteyeke girîng û muhîm em bisekinin. Di nav milet de ev xeberdan pir bela bûye, derbas dibe. Wexta ku ji wan re em dibêjin filan tiştî nekin, ev tişt di dînê me de heram e, ev guneh e. Cewaba me didin dibe de her kes wilo dike. Pirê însanan wiha ne. Her kes wiha ye, tişt nabe. Bi wî hawayî cewaba xwe didin. Em bê dawetê xwe li gorî adet û usûlê îslamê em bikin. Divê na ya, divê her kes dawetê xwe bi vî hawayî dike, em jî em ê daweta wiha bikin. Zilam û pîrek, nîvtazî, di nav hevdû de direqisin, dileyîzin. Heram e, divê ne her kes wiha dike, tişt nabe. Xwe wiha nenixumêne, divê her kes wiha ye, tişt nabe. Servekirî ye, bi şalê qot û teng e, divê tişt nabe. Faîzê nexwe, tîcareta xwe bi helalî bike, tîcareta xwe li gorî îslamê bike, faîzê muamele neke, divê ne her kes wiha dike. Deka em mêzênin her kes, pirê însan e. Gelo Xwedê Teala di Quranê de behsa pirbûnê bi çi hawayî derbas dike? Em cewaba wê li kitaba xwe de mêzênin. Di sûretê En'am ayeta 116 de Xwedê Teala dibêje ya Muhammed eger pirê însanê di erdê de tu we în totê eksere men fîl erzî yuzillûke an sebîlillahî eger pirê însanê ser wê erdê tu îtaiya wan bikê tu xwe weke walê bikê tu biyakê ew ê te ji riya Xwedê derxin. Naxwe pirbûn ne ji me re pîvan e. Di behsa pirbûnê de Xwedê Teala dibê ekseruhum la yu'mînûn. Pirê însana îman û baweriyê nayênin. Di 18 devera de di Quranê de gotiye pirê însan îmanê nayênin. Di pênc deverê Quranê de dibê ekseru nasî la yeşkurûn. Pirê însana şikrê Xuda nakin, nankoriya Xwedê dikin. Di çar devera de di Quranê de dibêje ekseruhumul fasîqûn. Pirê însana fasiq in, gunehkar in, ji riya Xwedê derketîne. Di sê devera de dibê ekseruhum la yaqîlûn. Pirê însana aqil nagirin, aqilê xwe naşixulînin. Di 27 devera de Xwedê Teala dibêje ekseruhum la ya'lemûn. Ji xwe pirê însana heqîqetê û riya Xwedê û rastiyê nizanin, fehm nakin, tişta nizanin. Û ekseruhum yecheluun, pirê însana jî cahil in, nezan in. Di sê devera de ye'rifûne ni'metallahî sume yunkîrûna, ni'metê Xweda nas dikin lê înkara wa dikin û pirê wana jî kafir in. Mezin e, pirbûnê bi kafiriyê derbas dike. Di ayeteke dinê de dibê me ji însanan re di vê Quranê de Her mesele me ji wan re beyan kiriya lê belê pirê însana nankor in û kafir in. Û di ayeteke dinê de dibê wa kane însanu eksere şeyin cedelen pirê însan mucadele û miqersiyê bi me re dike. Di ayeteke dinê de dibê pirê wana nizanin heqiyê û fehum mu'rizun berê xwe ji heqiyê dizîvirênin. Û pirê wana ji heqiyê adiz in û nefret dikin. Belê gelê xwişk û birayê Misliman, naxwe pirbûn ji me re ne pîvana başî û nebaşiyê ye. Em ê başiya tiştekî ne bi pirbûna etbaê wî em ê nas bikin. Got pirê însana wî tiştî bikin naxwe tiştekî baş e, hindik bikin ev tiştekî ne baş e mana wê ne ew e. Vaya pirbûn Xwedê Teala di Quranê de bi çi hawayî jê behs dike. Di ayeteke dinê de we qelîlun min îbadiye şikûr, ebdê min ê ku şikir dikin, ebdê min ê ku teşekura min dikin û nîmetê min di cî de bi cîh tênin evane hindik in. Naxwe em ê xwe bi riya Xweda bigirin, em ê welew hindik jî bê em ê xwe bi riya Xwedê bigirin, em li pey zehfiyê naçin. Waxiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alemin. Daxwaza me herî dawî ev e hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.